پشتی جوداهی و گرژیان درێژدەم لەسەر ڕەوشە سووریا ئەمریکا و تورکیا ڕێکاتن لەسەر نەخشە ڕێکا پاراستنە ئەولەهی و ئاشتی لە من بجێ باژارێک و پتر لەژێر دەسەڵاتە هێزین یەکەین پاراستنە گەل یەپەکێدەیە یەن سەر بە کوردان. Ez dişêm bêjmeve ku Amerîka û hikûmeta Tirkiya bi van kombûnan gihiştine rêkeftinekê bû dabînkirina tenahiyê û birêvebirina xwecihiya herêma min bicê. Em bawer dikin hemû alîdê wê pesend bikin. Eger cî hêşta nexuyaye ka ew rêketin çawa dê cêbicê bibe, lê tiştê Tirkiya dixwaze hêzên YPG ji sunûrên xwe dûr bike û hêzên hevpişkên Amerîka û Tirkiya min bic û herêma dorûber biparêzin. Rêkeftina dawîn li ser min bicê rêkek baş bû bo nehêlana cudahiyan û diyare dê piter baweriyê di nêvbera Tirkiya û Amerîka da peyda biket. Eger mebesta rêketina Washington û Enkerê aştî û aramiya herêmê be, Kurd ku renga pêşwext agahdarî rêkeftinê bin, ew jî nikarin gazindê bikin. Lê tirsa wan ew e artêşa Tirkiya wan bike armanc. Eger hêzên me rastî her hêrşeka Tirkiya bihên, mafê me heye berrevaniyê ji xwe bikin heta eger min bicêbe jî. Lê eger rêkeftina Amerîka û Tirkiya bû rêgirtinê belşerekî dahatî û qayîmkirina aştî û ewlehiyê be, em dê piştevaniyê lê bikin. Bi dîtina şarezan, ev rêketin destpêka ji bo nehiştina cudahiyên her du endamên NATO sebaret Sûriya helbet Enkerê wê wêna bikarbîne bo rawestandina hevkariya Amerîka bi hêzên yepekên Kurdan re. Ez bawer dikim Emerîkiyan zanî baştir e hevkariya digel Tirkiya bikin li şûna YPG. Bo têkeliyên dirêjdem bi mebesta tenahiya Rojhilata Navîn. Li bîstî meha êk ev sal Tirkiya dest bi operasyona bi navê Şaxê Zeytûnê kir bo derxistina hêzên YPG ji Efrînê. Her digel destpêkirina wê operasyonê Tirkiya bi eşkereyî digot ew dê heta min bi cêhera û guh nade xetera rûbirûbûna digel hêzên Emerîkî ku li wê herêmê ne. Em û koalîsyonê û Amerîka em bi hev re wek tehalûfekî bûn. Tehalûfekî di cî terorê ye. Bi wê jî wê tehalûf em hêvî dikin ku berdewam bike aliyê siyasî jî bimeşe. Wek muzakere siyasî li Rojavayê Kurdistanê Bakurê Sûriyê jî dest pê bike û em jî têde hazir bin ser masê ku pirsgirêkê Sûriye em ê bi hev re wek Sûriyê re çareseriyekî cê re bibînin. Kurd dixwazin ew jî cih bigirin di proseyê aştî û ewlehiya wê herêmê de bi heman şêweyê bejdariya wan ya karîger di şerê derxistina Komala Dewleta İslamî Daeş de li wê herêma herî aloza Sûriya û tevaya Rojhilata Navîn. Lê bawerî nîne Tirkiya qet hizra wê daxwazî jî bike.